Ez Kurê Şakirê dengbêjê Metin silav hesret dikişînim ji we re. Ez pir kêfxweş bûm li vaqifê de nihar vaqfa Mala Şakir. Ez dixwazim welatparêzê me hemû welat li Almanyayê, li Ewropayê, hemû dunyayê de di destê kê de çi heye bi xêra xwe ji bo bavê min, ji bo xwestina bavê min, ji bo başbûna bavê min, ji bo başbûna Kurdistanê ez dixwazim destê kê de video, kaset hemû çi heye biparêzin bişînin vaqifa Almanyayê. Ez ê pir kêfxweş bim çavê piçûka destê mezina maçî dikim. Sersala we pîroz be 2021 de ez dixwazim bibe sala Şakirê dengbêj. Ez Ümit Kurê Şakirê dengbêjî en piçûk em niha li Enstitûya Düsseldorfê rûniştine me her tiştê xwe temam kir sala me yê teze em sala Şakiro îlan dikin cem kê kasetek klamek çi hebe ji Enstitûya Düsseldorfê re bişînin em pir memnûn dibin dest bidin hevdû bi hev ra ez ve gişkarija bikim. Ez neviye denkbeş Şakirê me Viran mala denkbeş Şakirê ye.